Temaşevanên me yên hêja, em bi beşa ewil a bêjingê pêşberî we ne. Wekî hûn jî dizanin 31 Adarê em ê biçin li ser sanduqan. Yanî hilbijartin heye. Ay hilbijartin çiqa xweş e hilbijartin. Demek dirêj em neketibine hilbijartin. Dîsa hilbijartin. Vê carê jî em ê serok şaredarên bajarê xwe hilbijêrin. Lê gelo şaredarî çi ye? Werin em bi hev re li ser vê meseleyê hûr bibin. Hûn guh nedin hevalên me. Ev mijarekî cidî ye. Belê kurt û kurmancî şaredarî saziya rêvebirina bajaran e. Paqijiya bajêr, îmar, îdareya hatîçûyî, lidarxistina şahî û festîvalan, bernameyên çand û hunerî, organîzekirinên alîkariyên girseyî û gelek kar û xebatên din wezîfeyên sereke yên şaredariyan in. Lewma jî divê li ser sanduqan em baş bifikirin û şaredarên cîhatê hilbijêrin. Tam jî wekî demên çûyî. Hûn îşê xwe dizanin. Di pêvajoya hilbijartinê de gelek bernamzedên partiyan derdikevin pêş. Lê hin ji wan hene tew şêr in, cerg in, dilpolat in. Dem dema wan e hevan no. Waye tên, şefeqa roja pêncemîn li bendê bin, bera xwe bidin rojhilatê. Frena me jî tune ye. Bi wateya xwe ya prîmîtîv dîroka şaredariyan diçe heya Romaya Antîk. Ji demên Neolotîkê heya îro. Hey ji bo Xwedê wê kê heta Neolotîkê biçe? Serê min tevlî hev nekin. Îca Roma, îca Neolotîk. Belê temaşevanên hêja wekî hûn jî dizanin şaredarî karê me ye. Çawa? Ma nayê bîra we? Kerem bike. Serhildan, berxwedan, serhildan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e, serhildan, berxwedan, serhildan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e. Di bin rêveberiya hevşaredarên ku gel hilbijartinên de rewşa bajaran gelek baş bû. Lê mixabin heyf. Ne yazık ki. Ay mijar dîsa belav bû. Em dizanin ku heya xira nabe, ava jî nabe. Velhasil û kelam, we dît hûn superin temaşevanên me yên bê siûd lê Xwedê yek sirûd. Em zanin hûn ê dîsa dengê xwe bidin xwe. Em ê dîn xwe. Wala ez ê me xwe. Ê qizim ez ê bigirim kija partiyê bi texmîna te? Kendimize vereceğiz kardeş. Raya me ya me ye. Raya me ji me re ye. Partî ran de xwe. Ya te kîjan ye? Ev e. Eynî wisa. Sihûyekê Adarê. Eynî. Hûn dizanin. Erê erê ew. Ew e ew. O diro fehm ke. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.